Ve alihi ve sahbihi ecmaîn Şerha Minhacê Mehellî behsa telaqa şubhe şekal telaq. Bele. Şeket telaqin muneccezin ew muallaqin. Ey hel weqa alê ew la. Muneccez yanî ku qet'î çêbûye ya muallaq yanî çêbiye çênebiye. Min gotiye filan tiştî ku ewa bibe tu berdayî bî. Zam ew tişt çêbû çênebû. Wexta ku şubhelî be, zam bû nebû be, fela yuhkemu bi wuqû'ihî, nayê hukmkirinê bi wuqû'a telaqê. El weqe'a aleyhî li ser çi ez ola? Kîca? Yanî şek li ser telaqê ne wisa? Şeke fî telaqîn. Na na, hel weqe'a aleyhî ew la, yanî hel weqe'a şekun aleyhî ew la, wisa? Hel weqe'a telaq weqe bîye li serê yan ne? Li ser çi? Ser mêrkê ku dibê yanî guha telaqa som xwariye got te ku te wa bî tu berdayî bî weya xwe te tu berdayî bî. Ez nizanim yanî ku min gotiye tu ji xwe berdayî bî weya xwe te min gotiye ku tu ewha bikî tu berdayî bî ya ewha çêbibe tu berdayî bî. Telaq ya muneccez muelleq şubhet tê de ye nizane ew e ew e. Yanî ku hel weqe aley ew la, yanî ku wexta ku ku qet'î be weqe bîye, ku ne qet'î be weqe nebîye. Îca nizane weqe bîye nebîye. Belê. Hat famkirinê. Belê Zulam, belê, belê. Hera. Fela yuhkemu bi wuqu'ihi bi wuqu'a telaqi, çima li enne l-asle beqa'u nikahi. Esl ew e ku nikah maye, telaq çênebîye. Belê. Şibhekên da biye nebiye bela jinkê ve be be nebe wisa nabe. Bi şibhê esl ranabe yanî tiştê esl be bi Ew şibhê. fî ededîn di sayî de şibhe bikeve. Ken şeke hel weqa aleyhi telqetanî ew wahîdetun. Wela hey min jinik berda enzam bi yekî bû bi didiya bû. Tamam. Wê gavê çi bike fel eqelle ye'xuzu bihî ey xwe hindikê ve bike bê yek. Çima? Li'enne el-esle edem ziyadeti aleyhi, esl kêmbûna edema ziyada li ser yekê ye. Belê. Wela yexfa el-weri'u fîma zukîre. Teqwatî jî di ma zukîre, yexfa el-weri'u fîma zukîre nexefiye werî. Teqwatî di heqê tiştê ku me got bi teqwatî ewa ye. Yani çawa? Bi en yehtate fî İhtiyat bike. Teqwatiyê tê de bike. Fe în şeke fî aslî telaqi rec'î race'e. Got nizanim min pîreka xwe bi telaqê rec'î berdabû bernedabû, berdabû bernedabû. Nizanim. Ewê gavê bernedabû diye belkî berdabe bila muraceetê bike. Teqwatî ew e. Her her heta belê. Teqwatî bila muraceetê bike. Tamam. Liyekûne ala yeqînîn minel hillî. Bi ku yeqîn li ser yeqîne ku artıq pîrek jê re helal e wa muraceet riceta wê kî welew berdabe jê wa ricet çêbiye jinik jê re helal e. Evet. Ewil bainî bidûnî selasê. Welhî min telaqê baîne berdaye ema nefs ya. Yanî zane bi baîne ema zane ku negihîştiye tiştiya telaqê wî jî wê gavê ceddede nîkah e. Bira nîkaha xwe ji nû ve çêke. Teqwatî ewa ye. Ew bi selasîn wele nizanim hey min berdabû nizam sê bû ne sê bû. Vê gavê emseke eneyî ena Ew ê qarşî jinikê nebe, we telleqaha selasen, ê bi şiya wê berde li tehille li geyrî yeqînen, ji bo ku yeqînî ev jinik ji başka mêrê din re helal bibe, ji xwe re here mêrkî di bike. Wala aviye zor e. Belê. Ê teqwatî ev e yanî tiştekî. Belê belê. Şibê nekeve şibê ev e. Belê. We în kane şekku fil adedî di sayiya da be. Exeze bil ekserî. Gotina yek e di do ye bira bê di do ye. Di do ye sê ye bira bê sê ye. Fe în şeke fî wuquî telqeteynî ew selasîn Winzam di du ne sê ne lem yenkîha wê jinkê bila qarişê wê nebe heta tenkîha zewcen geyrehu heta çû mêrikekî dikir mêrik wê berda îca ji helal bû careka nêka ji xwe re nîkah bike. Belê. Welew qale. Eger mêrik got, In kana ze tayru ghuraben, gora vî teyra qijik be, fe ente taliq, tu berdayî. Belê. Ve qale axeru, yekî dî jî got, In lem yekun, got vî teyra ne qijik be, fe imraetî taliq. Ewî got qijik be berdayî be, ê dî got ku ne qijik be berdayî be. Di hej hediye yekî çû. Ve cuile, qijik ne qijik belî nebû. Vêya firiya çû. He? Min got firiya çû, belê. Lê lem yuhkem bi telaqi ehedî minhuma. Çima? Liennehu lew inferede bima qalehu lem yahkum bi wuquî telaqi. Eger hema yekî bigota eger qijik ne berdayî be. O firiya qijik ne qijik belî nebû nayê berdan. Êdî jî got tenê bigota gota ne qijik be berdayî be. Qijike ne qijike belî nebû dîsa nayê berdan. İnferede bima qalehu lem yuhkem bi wuquî telaqi. Berdayî be. Ê gotiye ne qijik be berdayî be her du nayê berdan. La yughayyiru hukmuhu. Belê. Yani eger yek biya, eger yek ji wan biya, yek ji wan biya ji ber ku ew hukm belî nebûbû, nedati berdanê, êndî em ê her du hukmê her duya bi heva girê nedin. Em ê bibêjin ayrî ayrî ne. Bir şey ji me nayê berdan. Belê. Fe in qala, eger ku mêrik bibêje rejulun, yanî ente taliqun eger in kana ghuraben, li zewcetî, jinika xwe re, li zewceteyhî, ji du jinên xwe re bêje. Yanî ji yekê re got vî teyrî xurab nîn be berdayî be, tu berdayî bijî. A din re jî got eger ku xurab be tu berdayî bî. Na na ez olam deqekî deqekî. We cewaba ênê te ya. Tulliqet ihdahuma. Ah binê. Fe in qa fe in qale fe in qale ehad fe in qale fe in qale. Fe in qalaha eger vê kelîmê bibêje reculun mêrkekî li zewceteyî ji du jinê xwe re yanî jinekî re bêje ku Xijik be tu berdayî ji a tu re jî bije ku ne xijik be tu berdayî bî ewê û tê belî nebû xijik e ne xijik e ewê gavê çawa be tulliqat ihdahuma yek ji wan hey tê berdanê çima liwucudi ihde sifeteyn yek ji wan du sifeta çêbûye. Pekî yewê çav ke mêrik kîja berdaye ne belî ye welezîmehu elbahsu ani't-tari Wel beyanî lî dewceteyî. Lazimî bûye gerek kaş araştirmî bike ev teyr qijik bû ne qijik bû û lazim e behsa wî araştirma teyrê bike û wel beyanî lî dewceteyî jinê xwe re jî bije min ewa gotiye ha û ne bije ana li min re ne baş e. Na na min beyan bike yanî ji wan re vê vayê bellî bû ku ev ya qijik e ya ne qijik e. Bele. Wel beyanu lî zewceteyî ji jinê xwe re bije ku min dûrim kî ewa kiriye. În îttedahe lehu. Eger jê re zahir bibe, În ittadehe lew lite'leme el-mutalleqete min geyriha. Ne enê weslî ye? He? Neke enê weslî ye? Na na min nekiriye enê weslî. Bene. Lezîme el-behsu wel-beyanu fî zewceteyhi. Ez zonan. În ittadehe lew. Zeyda, Zeyda. Eger jê zahir bû. Ez zonan. Ca çîçikî li xulamê xwe jî guhdarî kir. Wel be, binê me got çi? Welezîmehu el-behsu an-tari wel-beyanu li zewcetî în ittadehe lehu. Li zewceteyhi. Tamam. Yanî eger jê re beyan bû vayê ev ya qijike ya ne qijike, îja ew ê ew çaxê here ji pîrekê xwe re vê vayê beyan bû binê yek ji we çû. Ha. Li tu'leme el-mutliqete min geyrihima. Tamam. Wel-beyanu li zewceteyhi în ittadehe lehu ku zahir bû jê re teyrik. Ha. Ez jê re bêje bêje ku we ev ya yek ji we ev ya tê va qijike tu berdayî ne qijike tu berdayî ew şer tê. Aha. Lite'leme el-mutalleqetu min geyrî lite'leme el-mutalleqetu min geyrî ji bo ku mutalleqe ji geyrî xwe nas bike bê naskir. Û eleyî li ser wî ye jî el-îmtîna'u anhuma neçe ba her duyê jî îla en yetebeyyene el-hal heta ku hal beyan bibe. Welew telleqe ihdahuma bi'eynihi bi'eyniha ji yekî re got tu berdayî navê wê Zeyneb diyelim ke en xatabaha bittelaqî jê re got tu berdayî ew newaha inde qewlî ihdakuma taliqu Ya wexta ku got yek ji we herduya berdayî be niyeta yeka bellî kir. Simme cehîla paşê bû nezanê kîja berdaye. Diyelim kî bi en nesiya ji bîr kir. A wê gavê welew telleqe ihdahuma simme cehîlaha wuqifel emru min qurbanîn we xeyrî ew ê. Îş bide sekinandin, bê sekinandin, ji nêzbûna bal jinikê û xeyrê nêzbûnê muamela jinikê mêrik bi jinikê re muamela jinîtiyê heta yedkurel mutellaqete. Heta yuzekkire nîne ez zanam heta yuzekkire. Heta yedkure ey yetezekkere. Ha eh tamam. Hetanî ku bi bîra xwe xe ka ewa berdayî ji hev ya kîja bû. Erê. Ha. Yetezekkere mutellaqete. Wela yutalibu wela yutalebu bi beyanin lil mutellaqati. Nayê mutalebekirinê bi beyana ji bo bêje ka kîja te berdaye çimkî ji bîr kiriye. Yanî ji viya nayê talebkirin ku ji pîreka xwe ya ku kîjan hatiye berdan re rabe beyanê bike açıklama bike. În seddaqnahu fil cehlî eger ku em tesdîqa wî bikin ku ji bîr kiriye nizane, em nabên îlla bêje ka ji hediya kîja te berdaye. Kî nizane. Fe în kezzebnahu eger em bêjin tu derewa dikî tu zanî te kîja berdaye. Ve baderet wahidetun yekî ecele kir ve qale enel mutellaqetu ku a berdaye ez im lo. Mêrika wisa got, Lem yekfî fîl cewabî la edrî. Cewabê de hema bêje ez nizanim kafî nake. He, ew cahtê berdane vêya. He, çimkî jinik wadê te min berdaye. Bel yehlîfu ennehu ê son bixwe ku lem yutellîqa. Wê bernedaye. Fe în nekele ji sondê vazgeçmiş bibe, helefet, ew ê jinik son bixwe ku te min berdaye. We qudiye bi talaqiya bê qedakirinê bi talaqê jinikê dike. Ecele dike. Welew qale leha welî ecnebiyetîn. Hem ji jinika xwe re û hem ji yeka xerîb re ku îhdakuma talî. Yek ji we hediya berdaye. We qale qesedtu ecnebiyete niyetan pê ewa xerîb ye ne ku pîreka min e. Qubile fil asah bi yemînihî, sonda wî ê bê qebûl kir. Son bi xwe bêje ku xeza min ne a min e a xerîb e, ewê qebûl bibe. Çima ewê qebûl bibe? Lîhtîmalil xelatî, lîhtîmalil lefzî lîzalîke. Lefz îhtîmala yek ji we ê yek ji we dibe a xerîb be ne jina wî be jî. Estanî la yuqbelu, qebûl nabe. Wa tutlequ zewcetuhu, jina wî, wa tutellequ zewcetuhu, jina wî tê berdanê, lienna jina wî mehellu telaqî, ciyê telaqê, berdanê jina wî ye, ne a xerîbekî. Fela yenserifu anha ilel ecnebiyyeti bil qasdî, yanî ku min niyeta te kiriye, bi vê niyeta te kirinê em ji pîreka wî nabin vala baberî. Çunkî ew kê yanî ev ê memlûke ew e. Ê ku telaqê wî wê binê milkê wî dane jina wî ye ê xerîb nîne. Mene. Welew qale mêrik got, Zeynebu taliqun we îsmu zewcetî Zeynebu, navê jina wî jî Zeyneb e. We qale qesedtu ecnebiyeten îsmuha Zeyneb, wilarim gote Zeyneb bedeyî be hema ew Zeyneba pîreka min nîne, ew Zeyneba pîreka xalê Hemo ye. Ye'rîfuha û mêr jî wê nas dike yanî ku min ji wê re gotiye ji pîreka xwe re negotiye. Fela yuqbelu ala sahîh evê gotina qebûl nabe. Çima? Li'ennehu xîlafu zahirî zahire xîlaf e we ye dînu ew ê dîn wila re qebûl dibe hema lafz wila re qebûl nabe. Yanî tu nikarî bêjî tê îla terka jina xwe bikî jinê jin derdixe. Yanî tu jê nayê qebûlkirin ku Ve min xeyrê wê ew kiriya. Bi zahirê lafzê qebûl nabe ema dînen olarak niyeta wî ev ve diye tu nikarî jinikê bi zorê jî jê bidî derxistinê pê tu Na na ez Mudaxale nakiye. Fela yuqbelu el sahih jê nayê qebûlkirin qise qewlê sahih. Yanî Liennehu xîlaf zahirî. Yanî ku ev bêje min a xwe bernedaye xîlafa zahirê ye û weyedînu û dîn û req jî gere pê bike yanî bi zahirê emel bika. Ev yedînû binê ku niyeta wî ku heqîqeten qeza wî a xerîbê be, ew ya nika dîn olarak nikarî jê bisînî ya. Na na weye dîn ay wê dîn bike way ji xwe yanî qarşî sehîh e tê ye zolan. Qarşî sehîh e tê ku nayê jê nayê berdanê tê yanî ha. Ama di vir de jê tê berdanê. Lê çima wesan yuqbelu yemînîhî Biyemînîhî. Îhtimalî lafzî lîzalik. Ha. Ewa. Ewsa ya. Tamam. Ve qale lew qale lî zewceteyhî. Ha. Du jinê xwe re mêr got, Îhdakuma taliq. Tamam. Tamam. Û yek ji we berdayî. Tamam. Ve qesede muayyeneten mînhuma. Ji wan her duya qesda yeka bellî kir. Tuliqet a muayyen tê berdan. Tamam. Ve îlla eger qesda wî yeka muayyene tune be, fe îhdahuma yek ji wan berdaye ve yelzemuhu el beyanu fil haletil ula halê wila de wexta ku teyîn be gere beyan bike beyan bike fil haletil ula ve teyînu fis saniyetî û di a sanî de jî ku bêje Qesede muayyeneten nebe, qesda yekî ji wan be, gere teyîn bike, bêje ka bêje kîja gotiye, kîja ew ve teyînê fistaniyê li tu'rafel mutelleqetu minhuma. Ji bo ku ji hediya a mutelleqe bê naskirin. Ve te'zîlanî anhu ew ê hedû ji xwe ji mêrik dûr bikin, bi tevî wê ranakevin, îlel beyanî, eger ku teyîn be heta beyan bike, Ewî teyînî yaxud de ku yek ji wan be teyîn bike. We eleyî li ser mêrik wacib e el bîdaru bîhima, ecelkirina bi beyanê û bi teyîn. Ey bil beyanî we teyînî fi telaqil bainî we keza rec'îyî fî wecihîn. Telaqê baîne de jî û dê rec'î de jî gere beyan û teyîn bike. Min. Feîn exere eger texîra beyan û teyînê bike asa gunekar dibe. Min. We în îmtenae neke uzire ey bê tezîr kir. Min. Wel asahu fî rec'îyî la bîdare eleyhî. Asa di rec'î de ecelekirin li serê tune. Çima li'enne rec'iyete zewcetun. A rec'iya ku bi telaqî hatiye bê pere hatiye berdanê pîreka wî ye. Kîngê vegere vedigere. Heta ku ide nefeqa. We nefeqetuhuma nefeqê hebiya jî ku gotê yek ji we fîl halî di ana da li ser mêrik e. Îla en yubeyyîne ew yueyyîne. Ya heta yebîne yekî bide bayînekirin we ya xwe jî bide teyînkirin. Çima li hebsî ma indehu çimkî hebî ji mehbûsê li cem wê ne hebse zewecatî wekî hebsa pîrekan nikare tiştî li hev bike. Ew e ew e ne belî ye çi. We îza beyyene ew eyyene wexta ku bayîne kir ya teyîn kir La yesteriddul mesrûfe îlel mutelleqetî lîma zukîre. We îzâ beyyene, wexta ku beyan kir, kir bayîne, ew eyyene ku ava berdayî vêya ye, La yesteriddul mesrûfe îlel mutelleqetî a ku jê hat serfkirinê. A ne a berdayê. Ew ê red taleba red dayê bal mutelleqê ve nake. Çima lîma zikîre? Çimkî me zikir kir ku ji hev diya yek dîseyê. Hev dû jî nake. Yanî ev a dinê li cihê xwe ye. Qe îcabê carka din gêrî bîne nake. Nake. Ve yeqe'u telaqu bil lafzî fî haletey te'yînî ve edemî. Erê. Telaq bi lafzê ku gotiye telaq çi ye? Çi te'yîn bike çi neke. Ve qîle în lem yu'eyyin, eger te'yîn neke fe înde te'yîn. Ew te'yîn bike telaq. Çima? Li'enne telaqe la yenzilu illa fî mehellin mu'eyyen. Telaq nazil nabe îlla cîkî mu'eyyen. Ê wexta ku min bi hem gotiye telaq nazilê ser nabe ma ne wisa ye. Yanî telaq ne ku wextê bellî bike hê telaqê wî diçe. Asla telaq wextê ku gotiye. Eh, belê belê. Tamam. Ve dufi'a bi hada, ev gotina qîlê memnû e, bi ennehu memnû'un minhuma, çimkî mêrik tê menekirinê ji her diye île te'yînî heta ku beyan bike. Kema teqeddeme. Kema teqeddeme. Nikare mudaxale bi yekî bike. Ê o hal de. Ku bê heta teyînê hê telaq ew dibe tê berdanê ne wisa ye. Ne wisa ye belê. Kema te felewla wuqû'u telaqî qeblehu di berî teyînê de lem yemne'a minhu ew ê ji mêrik ji hediye nate menek. Felewla wuqû'u telaqî qeble belê eh rast. Belê. Wel wet'u li ehedihima leyse beyanen fil haletil ula. Weta ji yekî re îlîşkiya bi yekî re beyana ji bo hale beyan nîne di halê ula de di halê tê teyînê de. Teyîn nayê hesabê. Ha yanî ku yekî re mueyen gotiye tu berdayî bî û çû em bêjin ba a dinêka demekî ewa berdayî a din e û sanêka nabe ev wete nabe beyan. Yanî wete nabe beyan belê. He. Leyse beyanen fil haleti ula ennel mutallaqetel uxra. Çima? Li ihtimali en yeta'el mutallaqete. Yanî belkî mutallaqê bayîne nîbe kare. Kare bale, belê. Wela me got kî wel wet'u leyse beyanen û wela te'yînen fil haleti saniyeti li geyril mewdu'i littelaqi. Û di halê sanî de Wexta ku ne mueyyen berdabe, bayîne berdabe. Erê. Li xeyril mewtûetî, te'yîn nîne di halê sanî de ji bo xeyrê a mewtûa re te'yîna li telaqî nîne. Belê. Bel yutalebu bil beyanî we te'yînî. Ê bê bitalibekînê bê eger ku Teyîn be bê beyan ke ya tê bayîne bikî û ku mubhem be jî tê teyîn bikî te kîja berdaye. Belê. Feîn beyyene el-mutelleqete eger beyana mutelleqê bi xeyril mewtûetî a ne mewtûe kir qubîle. Erê. We keda eger dîsa beyana mutelleqê kir bil mewtûetî eger bêje wela a ku çûme balê min wê berdaye. Îsa qebûl dibe, lakîn aleyhil heddu în kana telaqu bayîne. Û wel mehru jî. Wel mehru jî çima li cehliha bi ennehel mutelleqetu. Çimkî jinikê ku mutelleqe ye nizan. Yanî jinik. Welehu. Belê. Belê belê. Mêrikê re heye en yueyîne littelaqi geyrel mewdûetî. A ne mewtûe bêje a bi vêya berdaye we kedel mewtûe û a mewtûe jî teyîn bike lakîn eleyhî eger a mewtûe be eleyhî el mehrû çima bînaen ela wuqûî telaqî îndel lafz bînaa ku telaq waqi bîye wexta ku gotiye telaq waqi bîye. We qîle el wetû teyînun. Yanî wexta ku ra ba kîja dê me ad nêka berdayê. Belê. Fela yumne'u min wet'i eyyetihima şae. Mêrik ji kera ba kîja em em ejêr nabine engel. Belê. Bes e. Bes e. Esabekumullahu xeyren kesîra. Weyana weya.